نەخۆشیە ڤایرۆسا کۆرۆنا di belavbûn û jiyan ji destdana mirovan de li cîhanê û deverê û di navda Kurdistan berdewam e û li bêhtir ji 107 welatî belav bûye. Li gorî Wezareta Tendurustiya Cîhanî, dawîn amarên li derdora cîhanê bi giştî ta îro çarşemê demjimêr di duhê sibehê. Hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane 18,000 kes derbas kiriye. Dawîn amar û pêşhateyên korona li derdora cîhanê wisa ne. Hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane tanha gihîştiye 18,605 kesan. Hejmara kesên ku bi veyrosa koronayê ketine gihîştiye 417,676 kesî. Di beramber de hejmara kesên ku rehet bûne yan jî rizgar bûne gihîştiye 108,312 kesan. Li Rojavayê Kurdistanê tanha tu rewşên nexweşiyê bi koronayê nehatine tomarkirin. Ji roja duşema borî ve qedexekirina çûn û hatinê wekû rêkareke xweparastinê hatiye ragihandin. Li Herêma Kurdistanê 8 rewşên nû li Slêmaniyê û 6 li Hewlêrê û 1 li Duhokê hatine tomarkirin. Hejmar gihîşte 97 kesan. Tanha 2 kesan jiyana xwe ji dest daye û 22 kes ji koronayê rizgar bûne. Li Hewlêrê jî bi tenê 28 kes nexweş bûne. Her şeşên dawiyê jî zarokekî 1 salî, 7 9 salî û 3 jin û mêrek bûn. Li Iraqê di 24 demjimêrên borî de 5 rewşên nû hatine tomarkirin. Hejmara kesên nexweş gihîşte 316 kesî. 62 rewşên rizgarbûnê jî hene û 23 kesan jiyana xwe ji dest daye. Li Sûriyê tanha tenê 1 rewşa jiyana ji destdanê bi fermî hatiye ragihandin. Zêdetir ji 7 kesî ku ji regeznameyên Iraqî û Îranî bûn. Wekû hata ragihandin di bin çavdêriyê de ne. Lê 5 kesên Sûrî di heftiya borî de derbasî Lubnanê bûbûn. Piştî pişkinînê diyar bû 3 ciwan bi koronayê ketine. Li aliyekî din jî guman heye bi awayekî berfireh korona li Sûriyê belav bûbe. Ji ber lawaziya pişkinînan û xizmetguzariyên tenduristî. Nûnerê rêxistina Tendurustiya Cîhanî jî di vê derbarê de ragihand bû ku rewş lê Sûriyê pir metirsîdar e û netewên yekgirtî jî daxwaz kir li Sûriyê şer bi yekcarî were rawestandin. Hemî alîkar bin di şerê koronayê de. Li Îranê di 24 demjimêrên borî de 22 kesan jiyana xwe ji dest da. Hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane bi giştî gihîşte 1934 kesî. Hejmara nexweşan bi korona jî bû 24,811 kes. Li Tirkiyê 7 rewşên nû yên jiyan ji destdanê hatine tomarkirin. Hejmara giştî ya qurbaniyan bû 37 kes. Li İtalyayê ku bilindtirîn welata dirêjeya qurbaniyan de ya doweme piştî Çînê di hejmara nexweşan de di 24 demjimêrên borî de 742 kesan jiyana xwe ji dest da. Hejmara giştî bû 6,820 kes. Her wiha zêdetir ji 54,000 kes bi koronayê nexweş ketine û zêdetir ji 8,000 kes ji koronayê rizgar bûne. Li İspanyayê di 24 demjimêrên borî de 514 kesî jiyana xwe ji dest daye. Hejmara nexweşan 40,000 kes derbas kir. Li Almanyayê jî tanha 114 kes jiyana xwe ji dest dane. Hejmara nexweşan bi koronayê gihîşte 27,436 kesî. Hejmara qurbaniyên korona roj bi roj zêdetir dibe. Tanha tu welatê cîhanê çareseriya koronayê nedîtiye. Lê hejmarek welat wek Çîn, Amerîka, Rusya, Almanya hin welatên din di asta ezmûnan li ser nexweşan de ne. Çareseriya koronayê hîn nehatiye dîtin. Bi tenê wekû hemî pispor dibêjin baştirîn kar ji bo xweparastinê ew e ku her kes li mala xwe bimîne, dûr ji civat û tevliheviyê bibe ta ku dermanek ji vî derdê bê derman re were dîtin. Elî Umar